Li sazê guh diderim, li gevheran dinerim. Nikarim ez veşêrim, şêrîn şeker dirêjî. Zirave şox û şeng e, delale pir çeleng e. Bi awiran piling e, şêrîn şeker dirêjî. Gul çiçêga evînê, kend şeker û şêrînê. Daxwaz ew e ji jînê, şêrîn şeker dirêjî. Min dî ji we de hatî, wek rojê nû hilatî. Lev şekerê nebatî, şêrîn şeker dirêjî. Çavên dirêj de kilda, ebru bi jor ve hilda. Min kul neman di dilda, şêrîn şeker dirêjî. Çavên ku hate ba min, nazik destê xeda min. Hingivîne gîha min, şêrîn şeker dirêjî. Destê xedanî sermil, bilbil gihaye sorgul. Êdî neman di dil kul, şêrîn şeker dirêjî.